Li navenda NKR a çandina mejiyê hestiyan ji bo nexweşên Penceşêrê li bajarê Hanoverê li Almanyayê. Gelek kesan hewl da ku alîkariya zarokê Kurd ê 11 salî Zîwar şêxo bikin, lê heya niha tu encam nînin. Zîwar bi nexweşiya Penceşêra şanên bingehî ketiye ku pêwîstiya wî bi çandina şan nû heye. Navenda NKR dibêje ku ji 7 milyonan dibe ku şanên yek kesî tenê li gorî şanên Zîwar derkevin. Die zweite Variante wäre die Knochenmarks. Jibili shanin khune riyadin awa. Gomrov mejiye hestiyan e saglam de kesena khojda bichina. Av yek jib operasyona ke pekte u matrsiya u jituneya. Av mejiyen han jipishta keseki saglam tene kshandin. Gesäßmuskel punktiert und dort kann das Knochenmark entnommen werden. Navenda NKR li gel hin navendên din ji malbata Zîwar re teqez kiriye ku divê alîkarî ji kesên welatê wan were, bêtir ji bajarê Dirbêsiyê û Rojavayê Kurdistanê, her wiha ji Sûrî, Iraq, Îran an Tirkiyê be. Li Almanya me gelek însan çêkirin û bengê wan jî gelek yanî nêzîka 5 milyon însan mutabarra heyî di bengê wan de, ama textor ji mer got xelayê we û miletê Ewropî nayên tabqandin, yanî heta niha berhev di nayên ji xwe ji miletê xwe bigerin, yanî miletê xwe Kurd, yanî miletê Sûrî, miletê wey merivê wey li Tirkî. Mirovê ku bixwaze alîkariya Zîwar bike, divê li ba NKR piçekî ji girêza xwe bide kontrolê û heger encam erênî be, êdî navend xwîn an mejiyê hestiyên wî kontrol dike ku dibe li gorî şanên kesên nexweş derkeve. Tişkî naxesire ne pera ne parçak laşê xwe de têye. Tiştekî gelekî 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 hesan wek çawa gava dikar bi carkedranê xwe bişo ev jî wilo hesan e. Zîwar bi hewceyê me tevayê bi taybetî xelkên Dirbêsiyê û Kurdên ê Rojava. Ez bi hêvî me ev banga me her kesî û karbin alîkariya vî zarokê bikin û bilez. Tê zanîn ku nexweşiya Penceşêra şanên bingehî yek ji zehmettirîn nexweşiyên Penceşêrê ye û li seranserî cîhanê bêtirî 37,000 kes pêk ketine û tev jî li hêviya çandina mejiyê hestiyanin. Heta niha milyonan nikaribûn alîkariya vî zarokê Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji ber wê jî malbata wî hêvî dike ku xelkên Rojavayê Kurdistanê bi taybet xelkê bajarê Dirbêsiyê yên ku li Almanya û Ewropayê dijîn alîkariya vî zarokî bikin, belkî jiyaneke nû jêrbênivîsandin. Maksim Îsa, Orient News, Hanover.